Yekîtiya Rewşenbîrên Efrînê çalakiyeke rewşenbîrî ya pir reng ji bo penaberên Efrînê li Şehba li dar xist. Di çalakiya bi navê Konê Çandî de fêrdanên siyasî, sînevîzyon, helbest, muzîk, stran û govend hatin pêşkêşkirin. Pir derd şebekî tê gerandin nav miletê Efrînê de. Tiştê yekê nav miletê Efrînê çîkê heta niha hîn êşek vê re heye, êşekek pir kûr vê re heye. Fe ev çalakî û tişkê va miletî kom ser hev dike, girêdanekê çê dike, di va girêdana di di beşa giya de yanî. Yanî girêdanek siyasî çê dike, girêdanek çandî çê dike, girêdanek hunerî çê dike. Milet gîtînê ber hev de. Hestê milet û hestê rêveberî yanî rêberî rêveberî di di Şehba û di Efrînê nêzîkî hev dike. Di hundir êşekê de, di hundir kor de. Efrîn û çanda Çiyayê Kurmênc navaroka hemû çalakiyan bû. Di fêrdana siyasî de rewşa Efrînê hate gotûbêjkirin. Her wiha sînevîzyon jî dûra Efrînê berî şer û piştî şer hate pêşandan. Her wiha di nava çalakiyan de huner û folklora Efrînê jî hazir bûn. Bi stran û kilam û koma govenda folklorî ya Dîlana Efrînê hate pêşkêşkirin. Ez pir pê bandor bûm. Efrîn anî bîra min. Yê herî zêde jî êşa ku me êşa me derketina Efrînê anî bîra min û em jî wek gel bi rastî em pir pê bandor bûn û em çalakiya Efrînê anî bîra me ku çawa deme em em bêjin li ber çiyayê Kurmênc û bi rastî jî ev jî ji me re moraleke herî bilind e ji ber ku hêviyeke me heye ku em ê vegerina Efrînê û em ê çalakiya xwe li wir berdewam bikin. Hêjayî gotinê ye ku konê çandî tevî kampên penaberan dê li çend deverên Şehba û navçeya Şêrewa bigere û çalakiyên xwe yên çandî û hunerî pêşkêş bike. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.